بردفکê hêzên Sûriyeyê Demokratîk kin û Gibrayîl di daxuyanîkê ji Kurdsatê News ragihan ser êrişa hêzên rejîmê û hevalbendên wê navendên Hesede li gundewarê Dêra Zorê û paş re bersivdayîna koalîsyona navdewletî ya şerê Daişê dike li ser vê êrişê. طبعا النظام السوري والقوات الموالية له هي من بدأت الهجوم على قواتنا في منطقة دير الزور بالتحديد في منطقة القيادات. هێزên rejîmê û hevalbendên wê êrişî hêzên me li Dêra Zorê li gundê Egedat kirin. Êrîş bi tank û topan dest pê kir. Hêzên me û paş re hêzên koalîsyonê bersiv, bi tundî û berfireh dan û êrîş hat rawistandin. وقف الهجوم وتم قصف مواقع القوات الموالية للنظام بشكل واسع وكثيف وهذا أدى إلى وقف الهجوم بشكل كامل. لسر دم و دیروکا êrişa rejîmê û hevalbendên wê navendên Hesede kin û anî ziman got ev êrîş tê di demekê got hêzên me şerê Daişê dike li gundewarê Dêra Zorê û li Efrînê şerê artêşa Tirkiyeyê dike. نستطيع أن نربط هذه العمليات كلها مع بعض. القوات السورية الديمقراطية اليوم تقوم بالعمليات العسكرية في مناطق Em dikarin van êrîşan wiha bi heve girê bidin. Hesedê li Efrînê berxwedanê dijî êrişa artêşa Tirkiye û komên pêv girêdayî dike. Her wiha li Rojhilatê Dêra Zorê operasyona rêzgarkirina Rojhilatê Çemê Feratê berdewam e ji Daişê. تحرير المنطقة الموجودة شرق الفرات بشكل كامل من داعش و Di saetên siba roja pênşemê de hêzên rejîmê û hevalbendên wê êrişî navendên Hesedê dike û li gorî beyannama koalîsyona navdewletî ya şerê Daişê dike got wan bersiva van êrîşa daye û sed leşgerên rejîmê kuştine. Dara Berekat, Kurdsatê News, Qamişlo.